Di dema dawî di zingilê metirsiyê lêxistî li bajarên Kurdî bi sedemê nearamiya rewşa tenduristî ya ku hemû bajarên Kurdî tê de derbas dibin ku li bajarê Dirbêsiyê yek ji herî pirsgirêkên nişteciyê Dirbêsiyê jê gazin dikin ew kêmbûn û buhabûna derman û tê ragihandin ku piraniya cara nexweşî derman bi kar tîn bê ku li bijîşka vegerin. Esnafnî muhedded henin ana di vê demê de dermanê şekir, dermanê dil gelkî kêm bûnin. Meşakil çin in, şehen dibêtin, mustewdeat wilo dibêjin. Ana new'nî hene dermanî adî nin bikûn buha bûne sihera wan. Meamil diqedimîn ji Wizaret Sihar teqarîrê xwe eno ev sinif buha bûyî, mada feal buha bûyî bi dolar tê. Dixwazin siherayê bilind bikin, Wizaret Siha muwafeqê nade. Ji ber vê yekê meamilên tac nakin, ev sinif qut dibe. Qut dibe tehdel muwatin tê. Ji alîkî din ve gelek nexweşî li Dirbêsiyê belav bûye û ji van nexweşiya nexweşiya seretanê û bijîşk xuyanê dikirin ku sedemê belavbûna van nexweşiya li Dirbêsiyê ew piştguhkirina paqijiyê, belavbûna gemarê û bikaranîna fiyûlê. Ji nexweşiya Leishmaniayê seretanat pir bûn. Cerab sipih kuxkê tehessusî. Bêtir esbabê wan ji bîayê. Seretanat esbabê wê bîayê, bîa nepaqij ji mazotê yê. Ev mazot xweşik ne mukerrer e, dixana wê ne paqij e. Dema talî yanî nisbak gilkî pir seretana jî li cem e çêbûne. Ji aliyê xwe ve bijîşkê dirana xuyanê kirin bi sedemê kêmbûna dermanê ku wan bi kar tanîn û birînariyên ku derman jê dihatin vê herêmê ew neçar man ku dermanên ecnebî bi kar bînin û ev yek bandorek nîgatîf li ser karê wan anî û xuyanê kirin ku nebûna elektrîkê û bikaranîna motorên elektrîkê pir astengiyê di karê wan pêk aniye. Quran çêkirin mayî damîrê însan. Yanî anha em dişuxulin hema teqrîben li gor wed'ê însan em dinerin. Yanî hene anha tu bin cizanê bişuxule heşwe kêmî 4000 a nabit dakir. Ana hîna 1500 2000 em distînin wesetiyen yanî hema em xwe pê bimeşîn. Yanî meşandina me şuxulê me îro ro li vir û heta em di vê tengayê de bin. Yanî em xwe dihesibînin bes em karibin alemê dehf bidin. Min tu derbî ez neşuxulî min îro ro li vir ji bo ez pera bidim. Nagê yanî ez bikim dibê ez dehqat bistînim heta ez bigêm. Tê zanîn ku rewşa tenduristî li vê herêmê di van sê salê borî de hatî piştguhkirin û bijîşkê Dirbêsiyê xuyanê kirin ku divên komîteyên tenduristî yên navdewletî di zûtirîn demê di çareyên tenduristî pêşkêş bikin ji vê herêmê re. Se'dûn Sîno, Orient News, Dirbêsiyê.